Ji egerê peqîna tankekê gaza LPG 31 kes bûne qurbanî. Çara ji wan canê xwe ji dest da, polîsek û efserekê hewarhatinê û du kesên din xwendkar bûn. Ev bûyere li beşê navxweyî rûy daye. Bêwar Ebdulezîz, berpirsê ragihandina bergiriya şaristanî li Duhokê behsa bûyerê dike. Çar kesa giyanê xwe ji dest da. Kesekê ji wan efserê polîsên parêzgeha Duhokê ye li beşê hewarhatinê hewla kontrolkirinê daye ku biçîtin bişêtin van hewlatiya derê xîtin îxlayê bo avahî biketin ku mixabin ew li gel polîsekî wî giyanê xwe ji dest daye. Du hewlatiya jî giyanê xwe ji dest daye. 27 kes birîndar bîne hatine rewanekirin bo nexweşxanê. Ev birîndare jî wextê li vêre hindeka birînê te sivik bûn, hindekî ji birînê te sivik nebûn, giran bûn. Hatine rewanekirin bo nexweşxanê. Ev çar hewlatî diye vê diyanê xwe ji dest day, hatine rewanekirin bo pizîşkî dad. Hejmarek zor ji xwendkar û malbatên xwendkaran qesta nexweşxana hewarhatinê li Duhokê kirin da ku ji nêzîk agehî li ser rewşa kes û karên xwe bibin. Hind ji xwendkarên li cihê bûyerê hazir behsa bûyerê dikin. Em li firnê bîn sîstemê gazê hat bîn da sîstemê gazê bedil ken. Borî û tiştê de hemî da bedil ken boriyek diristîne çû cê xwe. Gazo ji ber hat hemî. Ew gaz ji ber hat piştî bênekî me got xilas. Hema piştî 5 deqa 10 deqa peqî mixabinî hevalê me hemî birîndar bîn. Li destpêkê me dengûbaz dîtin got çar kesê mirîn. Destpêka vî danê. Yani işte xwe neyna bûne cihê hewaratnê. Got çar kesê mirî. Û dîv da jî got zabitekê mirî li wê rê. Em dîna xesta hewarhatinê şirta nehêlan bîne jûrê. Hêjayî amaje ye li vê dawiyê eve peqîna duyê ye bi sîstemê gazê rû didetin li Herêma Kurdistanê. Yek li Silêmaniyê û 15 kesa canê xwe ji dest da û ya din li Duhokê çar kesa canê xwe ji dest da û 27 kesên dî birîndar bûn. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar da ku sîstemê gazê li Herêma Kurdistanê bête ragirtin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok. Ne sistem e, tiştek li hindav.